Em dê rabîn careka dî bernameyê xwe dest pê kîn bernameyê li dûra we. Silav û rêz bo bîner têja û xweş TV. Kurd gelek li Ewropa hene, ev ke kenalê me li Ewropayê û Kurdê me li seranserê cîhanê hemiyê bînerê me ne. Nûke em di beref welatê Almanya çîn. Me bajêrek hilbijartiye, bêjne vî bajêrî Wuppertal. Ev bajêrek gerek Kurd lê hene û gerek Kurd li vî bajêrî dijîn. Yanî nûke cadê de zêtê mo çi me silav kê me xelkê ey çawanî baş î, çawanî baş î. Min Adil. Adilî bira. Kak Adil îşî teksî li Ewropa êsta baş e wekû caran an ne? Wellahî wekû caran niye ne wala hemû ştê gorawa. Li ber giranî. Dema tu kurdekî bibînî wisa xelkê bajêrekî say ciwanê wekî Helepçe bîtin dê keyfa te jî yê ez qurban. Xwedê ava ker. Zor spas. Sorrenkem baş e? Zor zor baş e. Serkewtû bî. Debê tu ji badînî qise bikî hindik ca. Min jî hendek badînî dizanim. Kiçek kiçek badînî. Pismam. Pismam xizmetê. Li vî bajarî çunke hemî kar dikin ew roja tu kar nekey li ser te hesab e rojek dê hê tu dê birsî bî. Vê cavê din tu kar bikey da ku pişê jiyana xwe li Ewropayê bieserî. Naqetît yek saet tu yê betal bî wey te wê saetê nan nexar. Ev vêrê karê diringeh anku xeyat hin giran çê dikin bo nimûne yanî te kabûyê kirî pantaron tey kirî yê 20 îro a dê bes bo te kurt ketin 30 îro a hindek welata bi 35 îro a yanî şûlê destî li vêrê gelek gelek yê giran e. Di nava vî bajêrî de Kak Mehdî heye. Kak Mehdî ku karê xeyatiyê dike anku diringeha xwe ya heye diringeheka taybet. Ev e nêzîka 30 salan e Ewî jî welatê hêlay, janê tu wê çi ne, xweşiyê tu wê çi ne, nexweşiyê tu wê çi ne. Lê bi rastî jî nexweşiyên wê gelek gelek pitir in ji xweşiyên wê. Roja hewa baş, ê çawan î baş, em bêne jor ve. Ka dê were Mehdî carê, dot mam tu çawan î baş î? Sihet çawa ye? Mehdî, Mehdî, Mehdî hema ez im. Ama ama ez. Berşiye. Berşiye xêr hatê ser çavê me xêr û bereket gel. Me behsî vê cadê bike û em kî veyne Mehdî. Eve dibêjinê bajêrê me navê Wuppertal e û eve Wuppertal e belê û bajêrê me çi bi senterê me navî Barmin e. Eve diringe. Belê diringeha me. Dibêjinê xeyat. Belê xeyat belê. Çend sal ez vê cadê dayîn? Teqrîben bêje 16 17 sal te heme xweş e. Gorînek çi bû di vê cadê de bo nimûne berî 16 sala? Xwedê gorîn berev xirabî. Ewropa hemiya welê hat. E. Tu namînî? E, belê. Şû gelekê nexweş bûyê, şû şû li vara jî gelekê rezîl bûyê. Hindekê tên bo nimûne, bo nimûne te li vêrê dît tu yê kar dikê, tu te dirîngeheka vekirî, çi rasta te veketin ew jî nîv qîmet şûl kir. Bo çi birayê min, em kurd û sanî nîn. Bes bi rabtir ev ji Sûriyeyê tên, ji Îranê tên, ji Tirkiyê tên. Belê, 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 e. Lê dema em pisyar jî dikeyn, herekî ji ber egerekî mayê, ka ji bo çî û ji ber çi, herekî tiştekî xwe yê taybet heye. Em jî hez kên bizanîn û bo çî û çawa. Du bab te li doyekê çi kar dikir Kurdistanê? Muderîse bû. Mamosta? Ê tu bi xwedê wêrî yan vêrî? Bi xwedê Tu bi xwedê wêrî yan vêrî? Wêrî e. Wêrî e. Belê wela bes neke dinya welê ez zeman e. Bes bes zarok jî mezin bûn ya ji min ve ji we. Mir fısqı xwe nizan dikeve kê. Li vêrê me hemî arîşa zaroka heye. Heke wela dilê me sot. Bo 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 sîk û bersîkên me yên dihokê. Her pêş ez her zivir me ve. Erê bi xwedê. Kî mamosta bû sala çendê me behs bike. Wextê ez îdadiyet medya bûm teqrîben bije heft sala ez li wêrê muderîse bûm û bes îxtîsasê min ji riyadiyat bû. Nuke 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 qutabî te tedbîn çi diku nede sit çi? Sit Cemîla. Sit sit Cemîla li vêrê. Berê hemiya jî mamostayê ne navê te sit Cemîla bûn, sit Rewşen bûn, sit Jiyan bûn ev nave bûn. Gelek sax înşallah. Pantolonê dî kirî 200 korona. Em 200 euro, 20 euro. De çi Kurd ke bes de Kurd ke bo te, de mesela 25 euro yani ji heqê pantalonê girantir. Kirin taban taban. Û me behsê hin dibike mesela çi heqê destî giran e li vêrê? Li vêrê heqê destî gelek e. Nefsî pantalonê hey tu dişê bi 200 euro kirî. Nefsî pantalonê bi 200 euro kirî. Ma dê çawa dê bîje xwe danê û yê tê dê bi 10 euro em 20 euro kir dê bîje xwe dan bîje xeyatê babo bo min Kurd ke ev me bi 10 euro kirî yan me 20 euro kirî ê ba dê tu neşî Nefsî wî bîne rêza ew ê bi 200 euro bes pa ev xwe nefsî sihbet e û nefsî kar e tu nefsî şûlê dike. Belê. Ka bê eslî bî dê ne eslî bî tê lawa bî e gelek baş e. Malbata wan bi xwe hemî xwe li Kurdistanê jî karê bî karî dikin we we dikan hene we eş min ve. Rehmetî babê min rehmetî ji xeyatê dikevne Duhokê bûn. Xwedê ji hemiyan razî be înşallah. Û piştî wî min dikan girt û çend salek ez mame Duhokê min hêla û bû birayê xwe min hêla. Yani dikan maye? Dikan birayê min ew ê digirê. Yani mixabin nehêlin ya ya ez qurban. Me cihê xwe berday. Me cihê xwe hêlay. Bes pa dikan her xeyatê her dikin ew. Her her şûlê xwe dikin. Anku rojên me hemî wekî yek in, dê çi şûlî û dê hêya mal. Kar û mal, kar û mal. Axiftinek me hey, em bêjne xelkî neyêne vara, dê bêjne me pahîn çi dikin wara, pahîn bo nazivirin. Xwedê baboyîn heq in. Tiştişxira ciwantir kak Raşit in, li vê dikanê ve min Kurdên Bakur dîtin, Rojava min dîtin û nimûne min Kurdên Başûr dîtin. Zor spas bo te. Xwedê quwetê înçan baş in. Şûleva çap rê ve çitin. Alîkariya Kurda ji hev re bi rastî li vê dike pir baş e. Pirsgirêkê mezin tune ne. Wek ana meselen cê min xera bûye ez hatime xelkê baş başûr in ez yanî ji min re gotin her tişt di bin emrê te de ye. Dikan dikana te ye. Dikan dikana te ye. Gelek gelek baş e. Evel cem Almanyayê ne? Alîkariya te bike tu biçî dikana wî biştexilî. Ez dibêjim wilo tune nav kulturê me kurda de em kulturê xwe, adatê xwe, teqalîdê xwe em Ji dest nadin. Ji dest bernadin. Li vî bajarî de dema tu te karê dirîngehê dikirî tu bi tenê hebûyî yan hindekê dî hebûn an kêm hebûn? Gelek zêde bûn. Piştî ev kurdê me hatîn û xwe Sûrî am wextê derbas bûne Ewropa rastî hemiya dest karê xeyatiyê kir û helaqiyê. Sertiraş bûn û taban û dirîngeh bûn. Ez ji Bîngolê me. Ji Bîngolê? Ez ji Kurdê Tirkan. Tu çawa yî baş înşallah? Wele baş im spas. Kurdên Başûr û Rojava ji te hez dikin yan ne? Na tu va dibînî çawa ne? Wele gişti baş in. Kurd hemû yek in dinyayê de. Gelek baş e. Ev ev karê hene xweş e nexweş e li Ewropa? Jen Ewropa xweş e ne? Wele Ewropa xweş e. Xweş e. Xweş e, Ewropa xweş e. Tabii ki cem e welatê me daha xweş e. Daha xweştir e. Ama Ewropa jî xweş e. Wek we diyar ev e bi mavê çendîn salan e em kar dikîn da ku xizmeta we bikîn. Her carekê li welatekî li kolanekê kurda dibînîn, xelkê biyanî dibînîn ya ji me ve ya xirab nîne. Roj bi roj kesa binyasî, xelkê binyasî, kultur û welata baştir binyasîn. Bes pa dîv karî dimîne. Eger şol gelek hebit em dimînin heta saet bije deha neh saeta deh saetan dimînîn. Ev xwe heşt saet. Mirov dima mirivî bi xwe şolê xwe bît we nabêjî şolê mirivî bi xwe bît. Wa xweştir nîne? Taban taban. Ne tu zanî ney insan ney muqeyyed e. Re'sen ma keç rojê bêt ez kî saetê bêt dişê dêtin. Ez gidî dekem. Keyfa xwe ne. Bes baş e. Bûno min dima min pisyar kir bêrê vî bajêrî tu hespênakê tu yê xerîbî. Gelek Kurda dibînî, gelek Amadê libînî. Gelek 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 wek wekî malekî te mitî hatî. Mizgefteke mezin li vêrê heye gotîn hemî ku tu li vêrê kom bî. Dirist e. Mizgefteke min ber mizgefteke ava kin Kurd me yê başûr belê yê teqrîben çina ma. Mizgeft ya hewe cihê afreta jî heye. Ev bajarê hemî li Elmanyayê pê gotiye. Hindî me dît ya me gulê bû bi çavên xwe û şemendafir li ser erdî çin. Ê vî bajarî li hewa çin li hewa. Min jî pirsyar kir, boçî vî bajêrî şemendafirita hemî li hewa ne? Gotî, çunke ev bajêrê hemî yê di nav çiyayan de, Lewma bo şemendefirê gelek baştir û xweştir e jî eger li hewa bî. Ku. Kurd li vî bajêrî gelek in. Rêjeya Kurda ji wan hemî penaberên dî gele gele zêdetir e an ku berniyas û pitir in li vî bajêrî. Heta tu li vî bajêrî Almanekî bibînî di hezar Kurda û alemeka diya biyanî lê bînî. Ba eger tu yê bi temen bî, ba tu dê çawa roja xwe beye serî û jiyana xwe beye serî? Vê rêya çawa ye bi wan a, ew çawa rojanên xwe diqetînin? Ev rikê em diçine def Mam Mistefay. Mam Mistefay bîstanekî ciwan, ku mezreeka biçîk ya bi xwe. Baxçeyekî gelekî ciwan ya ava kirî ya cana çê kirî ê pa kurd e bêt hinde tişt hebin xwe pê ve mijîr ketin da sebra wî bêtin ez qurban. Ew ne pira delal e ez qurban. Di têna te pêşkên ma têna te dê pêşkên ma Mistefa tu çanî ma Mistefa tu çanî ez qurban. Ser serê me hatî. Ez gurî serê te ma Mistefa herî hosa e. Herî hosa bi şerwal kî ve biçit. Nukemel Almanya. Em ji bîrê nakîn em Kurdî. Bes tu bi xwedê mamas. Ez qurbana te bim pira delal. Ev e kî çêkiriye bo te kî çêkiriye? Çêkirî. Ev ev ku? Erê wella. Sala 2011 min ê çêkirî. 2011. Emrê vê pirêş gelekî kevn e. Kevn e. Derkêş pira dirist kevintir ev e. Bêje tu çi biçî ser jî ha? Ev xirab nebûye. Ne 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 xirab nabitin. Û şelalê hanê kêm diçikir. Şelalê he ji berî sê sala me çêkir. Fikreya min bî, biraderekî hindek harî min kir bes ev bere hemî min ê têxistînê. Jiyana Ewropa ya zehmet e. Weye. Û tu bi xwe zaxoyî. Hîn zaxoyî bê çandin û bê hît malkerin. Bê nava nayê. Na îna qetînin. Nexêr. Yani bêrê. Hêj biçîkatiyê Ez aşiqê gulê me. Mezin dibêjin zivistana serhejîng ne ya binhejîng. Ev zivistana helme bî binhejîng. Berê xwe bidê çend gulêt me wê he hêjîr. Sermayê lê dan. Hemî sermayê lê dan. Weke sermayê dar û bar da çi lê tê? Xwedê pîç dikitin. Belê belê a pîç dikitin. Du dişî tê mana Mustafa terkê jî wextê lê diketin û serma jî anî. Ece terkê lê kir bes dê berê wê êxitin. Yê ser û ber bî. Bes heke serma bit darê jî pîç dike berê xwe bidê kerem kelvêrê. Ev e rotênsiya ev e hindek gul in. Tu dibînî ev e meselen mixelefatê tu wêne. Ev Kurdistanê hene. Na xwedê ev e çênabin min birin jî çênabin. Te ceribandin mamosta. Erê xwedê min ê ceribandî ev e çênabin. Ey mala min e. Ma Mistefa ji wan kesan e li bajêrê Zaxo ku çunke Zaxoyî eslî ne ew a. Xelkê Zaxo bi xwe ne. Li Zaxo jî berniyas e û li vî bajêrî jî Kurd me hemî rêzê li hev digirin. Ewel meştel li Zaxo bi çêkir. Ewel meştel. Sala 1993. 93. Erê wala. Ekem meştel ya te bû. Ekem meştel ya min bî nik li aşê çemî navbeyna medresa Xabûr û Î'dadiya Sînaî min çêkir û min gulêt baş înadin û gelek birader hatin min bo ziyareta min gotî were. Evê zeytûnê an evê kojê bo bavê xwe be biçîne. Min pare jê nasa belê. Berhemek pê ve hate min. Ekîd ekîd. Min ê dîtîn erê wala li ziyaret hêt me min ê dîtîn gelek ca heval dê bêjne min ev e ew ya te da min. Kadêt xurmê yê yê zaxoyî ya gelek xweş in. Ev e kadêt xurmê ne. Kurdê me awsa civatê wan e tu ne li li vî bajêrî. Ma Mistefa tu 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 mam kengî çûbûne Kurdistanê? Wela em heyva du çûbîn. Bêhna we li vara têt ya xweş e. Xwedê em mecbûr în bizin bizin e wextê şevîn bit Destkê xwe li axê di dirist dikin tu dirîn te xwarê. Kurê di zaxo ne, kurê di xabîrî ne, em çîja ji bîr nakîn. Gelê baş e bes bo nimûne heger heger ev bîstane jî neba tu xwe pêve min jî nekê ba da çawa qetî. Da nexweş bitim. Enedê. Ebet da nexweş bit. Kurdên me yên li vî bajêrî û li van bajarê dewrberên me hîn çawa pêk dikin, seredaney bît, xazgîniyek bît, xwedê nege behyek bît, mirov destê ku dil vara bît ya ji min ve geleka baş e. Fi'len ez ez da bo te bêjim îlaqatêt me yêt îçtîmaî li vêrê gelek bi hêz in. Bawer bike ez şê min ji me te bi xwe ji Kurdistanê bi hêztir in. Yanî meselen eve kak Mehdî min di heyata xwe de nedîtibî, min nas nedikir. Vêrê min nas kir nûke ew wek kurê me ye. Tê digehî û biraderê dîtir jî hemî em daîm em serê ku duveçîn, îd bit, xwedênek behiyek bit, şahiyek bitin. Heke ez yekê nas nekim jî Mehdî dê nîşan biditin. Li van welatan de bêjin bo nimûne kerefsa wêrê ya bê tam e ya behsiya wêrê dikin. Wekî her we reşat heye li bara. Xwedê em hemî tişta li çînîn. Dewle serê bavê hekarî me reşadê hey, me tavrê teyn, me kerefsê teyn, sîr û pîvazê hey, cercîrê hey. Kariyê hey, hemî tişt me yê li vêrê hey. Em heta Kariya karî. Xwedê kariya, Xwedê 5 kêlo ev sala min ji vêrê kirî. Ez qurban dê kene destek dê ba mesîkê firoşin bo hewe. Ema ne berê wisa va erebane. Belê belê we. Dê ben ava min esa reşînim ji da pîr nebin. Ew rizqê Ewropayê berê parê baş bo me dihatî û me xanî dikirîn û me erd dikirîn Kurdistanê ew pare nema gorîn çêbûn Ewropa de. Ev tu çend gel hindê bo nimûne hindek hindekê tên hez kirin ke li Kurdistanê xanî dixwe firoşin, siyarê dixwe firoşin, şolê dixwe pêlin bêne vara bijîn. Ew jiyan maye. Na bi xwedê xelet e. Yanî ez ez nesîhet nakim kes bêtin. Dîwana me di gel mamê me gelek ciwan bi rê ve çû ya bi sebir bû. Sebra me jî hat, bêhna Kurdistanê ji mamê me dihat. Maşallah maşallah. Roja paştir û hevem dê rabîn xwarina xwe kurdî xwîn. Baba kerem ke, kerem ke. Û heve bi mavê şeş heft heyvan e me hetaf nedîtiye hema her ewr û baran û befr. Me plan dana got subahî dê hetaf derdikevîtin. Û kurdên me jî her wisa gelek hez kir me bibînin wekû Kurdistan 24 li vêrê hemî kom bin. Wekî helkeftekê lê hat. Min gotî baş ev rike ne helkeft e ne cejn e. Bo çi wisa bû xweş e? Gotî cejn e ev rike bo me. Kurdistan 24 hatiye def me. Em hemî dê bi xêra Kurdistan 24 kom bîn û xwarineka kurdî xwîn. Xwarina we gelek gelek ya xweş bû. Eve eve got her halê van xêzana eve hemî rojin ku bihê vedanî we dikin. Erê belê erê wallah. Her bihên vedanek hebitin sibe êkî pênc e xwezî tu sibe bêy vêrê dê vêrê fol bin. Ev neviyê te û eyalet hewa û cîran û. Erê wallah erê nevîne kiçin kurin Xizm in, mal û mirov in, hinek car 50 heta 60 mirova ji vêrê kom dibin. Bes aîla me. Mehdî spas bo te jî. Mehdî û xêzana xwe ev heşta mêvanê te ne ez gurî. Çawan in baş in? Ya ser çava bi xêr hatin. Mehdî û xêzana xwe wan xanê xwe ji gel xwe nabûn û ji mamê jî ku te dewek bo me çêkiribû maşallah gelek ca xweş bû. Ê pira xite we gelek xweş bûn. Memnûn Xwedê ji te razî bî. Xwedê zêde kir. Memnûn afiyet bit înşallah. Afiyet bit. Her xweş Eve kî nadin ma Mustafa? Eve Metîne xwarzayê me ye wê hew ware. Were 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 were. Ya Allah ya Xwedê çawan î? Çawan î Metîn? Çawan in baş in? Gelek bi xêr hatin. Dê werin. Dê van hiştayê tên. Cîranê cîranê te hene. Belê. Ê ku naynas ne ku mirovê têkin ev e. Bes hema Kurd hemîn vê rêya wisa wekî xêzanekê ne. Lema sebra mirovî gelek tê. Dot mama min jî ya ji mala Ecemê ye. Belê ew e. Ya ji mala Ecemê ye. Ya ji mala Ecemê ye belê. Wek kiça me ye. Ser serê ma. Gelek bi xêr hatin. Ev e war jî kurê min. Dê were war vîn. Ev e ev e kurê ma Mistefayê hate wekî navê min. Ya ser serê min. Dê werin. Kanî birak. Kanî birayê min. Ya ser serê min. Bica me êpra xwarin hinkî vebûn. Eger tu bigerî di nava van bajêra û li çayekî bilind sehkeyê bo çava gelek gelek ya ciwan e. Belê ya bê sebr e. Her cayekî ez biçimê kurdê di me ew bi xwe jî dibêjin ez bi xwe jî wisa dibînim gelek gelek ya bê sebr e.